Hûn bi xêr hatin ser seran û ser çavan hatin temaşevanên hêja. Te got erê bi sê fînalîstên hefteyên borî ew ê îşev bi beşa fînalê bibe mêvanê mala we. Em binerin kîjan fînalîstên hefteyên borî li stûdyoya me amade ne, em ji nêz ve dîsa opsa kurt û kurmancî wan nas bikin. Delîl tu bi xêr hatiyê. Gelek spas mamoste. Ji xwe berê me te nas kiribû lê dibe ku cara yekemîn îşev dîsa temaşe bikin. Wekî min gotibû Smêrdîn Midyadî me. Erê. Ji me re dibêjin torî jî. Her wiha hefta yekemîn de. Yani îşev jî hemû torî li malên xwe ew ê li me temaşe bikin. Ne werê? Hevalê me serfiraz hebû. Hemû cîkî bîr tînim. Çawa heyecanî? Şevala jî serketinê dixwazim. Kelecan kelecaniya vê carê ferqa roja berê heye? Weka roja berê nîne. Yani vê carê hinek dî rehettir im. Ê tamam. Nikarim wisa bêjim. Nizanim hevalê dinê haya wan ji delîl heye. Delîl di butona de pir serkeftî ye haya we jê hebe dorê nade we. Serkeftin. Serkeftin şeva de jî. Roza tu jî bi xêr hatiye. Nav xêrê de bê spas dikim. Em te jî wisa bi kurtasî nas bikin. Belê ez jî ji Diyarbekirê me. Erê. Min li Mêrdînê beşa kurdî xwend. Masterê dikim niha û li Weqfa Mezopotamyayê dixebitim. Erê û heyecan? Ji me re serkeftinê dixwazim. Kelecanî? Ez gelek betilî me îro. Westiyayî xuyayî erê. Ji xwe yek ji rê hatiye, kesek westiyayî û nexweş e. Kesekê din nizanim li cem wî çi. Hevalê Firat got ez baş im. Nizanim li cem Firat çi heye. Ferqa kelecaniya finalê Bername ewil zêdetir bû niha Ha ê tu ez fêrî butonê bû me ji xwe ferq nake çi pirs werin jî. Tiştek din. Baş e serkeftin ji bo te jî. Spas dikim sağ be. Firatê me yî ciwan. Mamoste eyro. Firat ew ê îşev ciwantî pere bike ne? Na la qe pere nake yek kurdolojî yek yek master dike ê din hevalê din jî gelekî serkeftî ye min dengê îsa kir yanî hemû ew kêm şikest. Kuro Firat ji niha de te al teslîm kir têk çû. Na no. Berxwedan jiyan e Firat. Em ê berxwe bidin. Em te jî bi kurt û kurmancî nas bikin Firat. Ez Firat ji Batmanê me bi carê din ji min gotibû karê min tune betal im. Betal e li kar digere. Li kar digere. Li kar digerî. He he. Vê vê carê dengê te bira bilind be. Erê min carê din ê temaşe kir ez ji dengê xwe aciz bûm ez ê vê carê dengê xwe berz kim. Tamam baş e. Ê te kelecanî çawa yê? Wala heta gavê dinê jî baş bû ku yek got master dikim ê dinê jî mamoste Delîl jî deng ew bû. Ji dengê te tirsiye. Azmûna wî jiyanê heye. Firat em ji te re jî serkeftinê dixwazin. Hûn amade ne? Û ger ku temaşevanên me jî li malê xwe amade bin, Te guherê beşa fînalê dest pê kir. Te guherê beşa fînalê ya mehane beşa yekem dest pê dike. Ji bo beşa yekem bila pirsa me ya yekemîn bê. Zimano noxta noxta seriyo teq û req. Divê kîjan bê cihê vala? A. Çeq û çeq B. Leq û leq C. Heq û heq D. Weq û weq. Roza? Zimano seriyo teq û req Zimano leq û leq seriyo teq û req B leq û leq. Te got erê? Erê. Roza dibêje B leq û leq. Gelo rast e an na? Çeq û çeq ya. Te pîroz dikim. Ne were dibê zimano leq û leq seriyo teq û req. Ji bo ku ziman leqleqê dike. Leqleq. Ne were? Belkî çeqçeq jî bikin za. Dev çeqçeqê dikin. Erê. Lê ne were? Ziman leqleqê dike. Te pîroz dikim. Beşa yekem ji xwe pirsên destpêkê ez bawer im hûn ê niha wek avê lê biçin. Em ê nizanîbin bername çawa bi dawî bû. Hûn amade ne ji bo pirsa duyem? Belê. Û ger ku hûn jî li malên xwe amade bin, bila pirsa me ya duyemîn bê. Meha reşemiyê ji çend salan carekê 29 rojan dikişîne. A yek B dido, C sisê, D çar. Delîl? Çar. Te got erê? Erê. Delîl dibe çar. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim meha reşemiyê ango meha sibatê ji çar salan. Rast e. Carekê dibe 29 yanî yek û 29 Sibatê hatibin dinê çar salan carekê rojbûna xwe pîroz dikin. Ne wir? Hûn amade ne ji bo pirsa sêyem? Hûn xweş diçin baş e. Ê du pirs du bersiv li vî alî îca niha me herin xwe ber bi Firat ve biçin. Ger ku hûn amade bin bila pirsa me ya sêyemîn bê. Pira Dehderî li ser kîjan çemî hatiye avakirin? A. Aras B. Zê C. Dîcle D. Ferat. Roza? C. Dîcle. Te got erê? Erê. Roza dibêje C. Dîcle. Gelo rast e an na? Saet xweş, te pîroz dikim. Sê pirsên destpêkê û sê bersivên rast lê hîn jî deng ji kozika Firat nehatiye. Firat moralê xwe xera neke ha. Erê hîn a heye. Firat niha dike ku hûn biwestin haya we jê hebe. Firat we diwestîne. Ger ku em amade ne bila pirsa me ya çaremîn bê. Xwarina bi navê toraq ji çi tê çêkirin? A. Şîr B. Rûn C. Mast D. Dew Roza Toraq Toraq. ji çi tê çêkirin? A. Şîr Te got erê? Erê. Roza dibêje A. Şîr. Gelo rast e an na? Belkî rûn be. Mast dew. Firat masa te veketî mafê bersivê yê Firat e. Toraq ji çi tê çêkirin? Toraq, mastûn, dew. Hengî ji dewê bû ku neşa dew dew tiştekî wisa tê bîrê min ne toraq. Toraq. 5 saniye te mane. Toraq dibêm dew. Te got erê? Erê. Firat dibêje de dew. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim saet xweş. Ji toraqê hez dikî? Bes. Na nayê bîrim. Bige tamê jî nayê bîrim yanî. Firat mirov çawa nizane mirov toraqê hez dikî ya jî ne? Na min toraq min xwariye nizanim. Ew jî nizanim. Tenê min navê îşa kiriye. Toraqê tune Kurdî. Kurd. Çawa te toraq nexwariye? Toraq. Ya min xwaribe jî nayê şêm bixwe. Çav ji min Ay Firat ya. Baş e, em biçin pirsa xwe ya pêncemîn. Ji bo beşa yekemîn pirsa me ya dawî. Hûn amade ne? Problem ji bo butonê tune ne wisa delîl? Na. Na, tamam. Ez barim tune. Destê we bira li kêlekê bin ji bo neheqî çênebe. Baş e. Ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî li malê xwe ji bo pirsa pêncemîn amade bin, bila pirsa me ya pêncemîn bê. Bapêş navê çi ye? A. Nexweşîn B. Ajal C. Riwek D. Kevir Roza? Riwek çi ye? Nizanim. Ê zanîbim jî çênabe bêjim. Ya wateya wê çi ye? Ajal. Yani A nexweşîn. De go erê. Erê. Roza dibêje A nexweşîn. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim. Ma ji xwe rivek her çi be ferq nake ji ber ku ba pêş. Dîsa min got belkî. Ha te got belkî tiştekî din be. Tiştekî din be. Ne were ba pêş heye û zekem heye ne were? Bez bi ba pêşî bûm. Ba pêşî ketim. Zekem mirov tenê pozê me diherike lê ku ba pêş be êdî mirov ta digire û laşê me re tev dê şev ji xwe niha zivistan e. Ez ji niha ba pêşî dûrî me beş kerema xwe de. Êdî ba pêş û korona û tev tev li hevdû bûye. Em binerin di encama beşa yekem de herkê çend puanên me hene. Em bibînin tabloya puanan. Firat 1000 puan, Roza 6000 puan û Delîl 2000 puan. Baş e beşa yekem qe nebû we hemûyan bersiv dan, bersivê we hene. Ne were? Firat giran giran tê bi meşa kûsiya nabe ha Firat. Ne were? Te çavê xwe jî wisa tirsand. Çavê xwe netirsîne îca beşa duyemîn tê ne were? Hûn amade ne ji bo beşa duyemîn? Belê. Ger ku hûn jî amade bin, te guherê beşa duyemîn dest pê dike. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Kîjan dar zivistanê pelên xwe naweşîne? A. Spîndar B. Çinar C. Berû D. Zeytûn Roza Kîjan dar zivistanê pelên xwe naweşîne? C. Berû Te got erê? Yani erê. Roza dibêje C. Berû. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû Delîl masa te veketiye mafê bersivê yê te ye. Kîjan dar zivistanê pelên xwe naweşîne? Spîndar, çinar, zeytûn. Zeytûn. Te got erê? Erê. Delîl dibêje de zeytûn. Gelo rast e an na? Saet xweş, te pîroz dikim. We dara berrûya dîtiye qet? Xwezî min nedît. Ê herî pêşî darê diweşin, pelê diweşin darê berûyê. Berû erê zivistan e em dara berû jî Ê zeytûnê ji ber gupçûk in hinekî qalin de. Ê zeytûnê her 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 û her Eleqekê bi zivistanê hebû lê ne pel bû. Qurmê darê wê dişewitînin ne? Pîroz dikim, bi vî awayî em derbasî pirsa xwe ya duyemîn dibin. Hûn amade ne? Û ger ku temaşewayên me jî kêf kêfa wê ne, erê her car wisa ye ji xwe. Û zivistanê jî ji xwe li ber sobê ne na sobe jî êdî sobe jî tune ne. Ne were li Amedê tenê maye li kî de li Baxlar û Şehîdlixê û li nava Sûrê sobe maye. Wekî dinê gaz e lê way problema gaz krîza gazê jî heye. Hûn zanin wê çi bibe ne were? Li ba me darê berûyê pir in mamoste. Ev taxên ku niha hemû malê wan bi gazê ne, siberoj krîza gazê çêbibe wê giş biçin cem merivên xwe yî ku niha malê wan bi sobe ne. Ne were wê rahêjin bi betaniyê xwe û bi elîfê xwe û doşekê xwe wê biçin Baxlar û Şehîtlixê û nava Sûrê Benûsenê. Ka em derbasî pirsa xwe ya duyemîn bibin. Bila pirsa me ya duyemîn bê. Ji kovarên wêje û hunerî yên ku bi zimanê zikmakî weşanê dikin kîjan bi zaravayê dimilkî ye? A. Rewşen B. Jiyana nû C. Vate D. Kovara we. Roza? C. Vate. Te got erê? Erê. Roza dibêje C. Vate. Gelo rast e an na? Saet xweş. Te pîroz dikim. Em karê wan jî pîroz dikin. Vate ev çend sal. Ji xwe şeş meha carekê koma vate tê ba hevdû ne wisa ji bo standardizasyonê jî û ji bo bêjeyên nû xebata dikin. Em hem taybet xebata dimilkî û yên ku ji bo zimên dixebitin hemû kedkarên xemxurên zimanê kurdî ji vir silav dikin, pîroz dikin wisa bejna xwe li ber xebata wan ditewînin. We vate xwendiye? Firas te vate bihîstibû berê? Min bihîstibû, min zanibû ku bi kirmanckî ye jî. Navbera te û kirmanckî heye? Yani min navberek de xwe qeyd kir lê wextê em çênebû ez tevlî ew Roza navbera te û kirmanckî? Yani ne pir baş e lê dixwînim yani. Delîl? Zêde nîne mamoste. Zêde nîne. Ê dibe ku ez her car wisa kesên ku ji bo ji bo perwerdehiyê her car ji me dipirsin dibên ka hûn polên taybet yên dimilkî venakin. Em jî dibên bila kurmanc dimilkî fêm bike, dimilî kurmancî fêm bike û di nava polekê de bin û tu dî xwezî rojhilatî jî ya jî başûrî jî tê de hebin ku her sê zarava di nava polekê de yanî modeleke perwerdehiyê ya bi vî rengî. Biya min û biya me mesela me ya perwerdehiyê dikare hevdû fêhmkirinê yanî tu zaravayekî ser zaravayê din ferz neke ku her kes bi zaravayê xwe axivî fêhm bike. Berî ku televîzyonên Kurda çêbibin kesekî ji me peyvek soranî belkî te dî nebihîstibû heger ku stran gudahî nekiribana. Bi vî awayî heman demê de dimilkî jî lê niha kêm zêde guhê Kurdan ji bo her sê zaravayan jî Dije ye. Mirov zanîbe baş e. Ne were? Yana kurmancek û zazayek tê ba hevdu dibên zimanê hevpar mixabin û sed mixabin diçin ne were bi zimanekî dinê em diaxivin. Ji bo wê mirov zanîbe baş e û hûn amade bin em derbasî pirsa xwe ya sêyemîn bibin. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. DNA kurtenavê kîjanî ye? A. Deoksîrîbonukleîk asîd B. Detoksrîbonukleîk asîd C. Rîbonukleîk asîd D. Detoks nukleer atom Firat DNA kurtenavê kîjanî ye? Vebijêrka A Vebijêrka A. Te got erê? Min got erê. Firat dibêje A deoksîrîbonukleîk asîd. Gelo rast e an na? Saet xweş, te pîroz dikim. DNA mirov dikare bêje ne nasnameya biyolojîk ya mirovan e. Saet xweş. Ji xwe yê dinê Tiştekî wisa tenê rîbonukleîk asîd heye. Yê din tiştekî wisa tune ji xwe. Em hatin pirsa xwe ya çaremîn. Firat jî wisa li ber xwe dite haye we jê hebe delîl. Her bijî. Deng ji kozika te nayê bilezîne. Avala me Roza Roza niha di performansa we ya butonê ji ya we her duya jî baştir haye we jê hebe. Ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî li malê xwe amade bin ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya çaremîn bê. Kîjan navê govendeke Kurdan e? A. Hesen Axa B. Ehmed Axa C. Temir Axa D. Hüseyin Ağa. Delîl? Rastê de ne nizam. Ji xwe texmîn bike wê Hesen Ağa, Ahmet Ağa, Temir Ağa, adin çi? Û Hüseyin Ağa. Hüseyin Ağa. 25 saniye te mane. Gelo ji vana kîjan navê govendeke Kurdan e? Navê te govendê çawa ye? Vallahi yani kêm zêde baş e de ew qasa giran. Hesen Ağa, Ehmed Ağa, Temir Ağa, Hüseyin Ağa. Temir Ağa dibêjin. Te got erê? Erê. Delîl dibêje C Temir Ağa. Gelo rast e an na? Pîroz dikim saet xweş Temir Ağa navê govendeke Kurda bû. Yani hinekî stê hûrbûm ya riste Hesen û Ahmed ji min re çîk hat zaten. Xwe navê Temir di strana de jî. Stran de. Belê stranê de hat bîra min ji xwe. Ji stranan ez bi ji xwe kir ku tu baş texmîn bikî. Ez nizanim lîstik çawa tê lîstin lê ez ê ji bo hefta pêşiya me fîgurên Temir Axa ji bo we fêr bibim û li vê da li vê meydanê me bi hev re ku em karîbin em ê Temir Axa bilîzin ji we re. Dibe? Dibe mamoste. Hûn ê ne li vir bin bêyî we bêyî we. Em ê bêyî we Hevalê ku werin barim bilîzin artık. Hûn jî li malên xwe. Belê. Hûn amade bin ji bo beşa duyemîn pirsa me ya dawî tê û piştre hûn dizanin em diçin pirsên 100% ez zanim niha Firat Xwedayî benda pirsên 100%. Ger ku hûn jî li malên xwe amade bin ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Kîjan wargeheke mirovên Neandertal e? A. Şikefta Şanîdarê B. Gundê Potê C. Çemê Zamî D. Girê Geran. We zû pêlê kiriye dîsa pêlê kiriye Roza. We zû pêlê kiribûye we xêr e. Roza kerem ke. Kîjan wargeheke mirovên Neandertal e? Şikefta Şanîdarê gundê Potê. A. Şikefta Şanîdarê. Te got erê? Erê. Roza dibêje A. Şikefta Şanîdarê. Gelo rast e? an na? Saet xweş te pîroz dikim. Îja vê lezbûna we tê çi wate? Yanî we her siyajî ji xwe zanîbû. Ne were. Û berî lem berî lembê we pê lê kirê. Pir ecêb bû her siyajî pê lê kirê wisa sekinîn û mase vê neketin. Saet xweş te pîroz dikim şikefta Şanîdarê wargeheke mirovên Neandertal bû. Îcar em binerin. Beşa duyemîn jî qediya gelo herkê çend puanên we hene. Em binerin tabloya puana bila bê. Firat bû 4000 puan, Roza bi firê ketiye bûye 12000 puan û Delîl jî niha 6500 puanê xwe heye. Puanê we baş in. Ana, ana mirov nikare texmîn bike wê kî bibe fînalîst. Ne? Rast. Ji xwe mirov qet nikare texmîn bike. Kesên ku beşa yekem, duyem sifir puan distînin te nerî di beşa fînalê de ne were. Hat, hat li ber xwe da û serê govendê kişand. Îja niha dem dema pirsên 100% e. Hûn zanin pirsên 100% ku hûn bixwazin em ji we dipirsin. Ez ê pêşî ji Delîl bipirsim. Delîl, tu pirsa 100% dixwazî an na? Dixwazim mamoste. Dixwazî? Belê. Tamam. Bila ji bo hevalê me Delîl pirsa 100% bê. Çexov bi nivîsandina kîjan çeşnê wêjeyê navdar e? A. Kurteçîrok B. Roman C. Helbest D. Destan. Buton tune, dem tune. Anton Çexov bi nivîsandina kîjan çeşnê wêjeyê navdar e? Kurteçîrok, roman, helbest, destan. Rastî Çawa ye navbera te û Yani pirtûka dixwînim yani navbera min pirtûk xwendinê hey altın çok ji min re rastî roman tê ama dibîne min dermayî. Navbera te û wêjeya cîhanê. Belê. Teqez te Çexov xwendiye lê wek îja gelo bi kîjan çeşnê wêjeyê navdar e? Ne were dema mirov Belê. romanekê ya jî helbestekê ya jî destanekê ya jî kurteçîrokekê dixwîne. Dîsa pirs cihekî çewt hat bi rastî. Weke cara dinê bû anî. Ez wê qe gotibana filan pirtûk ya jî kîjan pirtûk ya Çexov e belkî wê çaxê hêsantir ba ne were? Dîsa jî ez dibêjim roman mamoste. Ew dibînim dim. Wisa dizanim. Tu zanî pirsên 100% mirov bersiv dide û mirov dîsa dikare û mirov dîsa dikare bersiv bide. Rast. Ne were? Belê. Tamam hayê te ji wê heye. Tamam. Kîjan te got? Kurteçîrok, roman, helbest, destan. Ez dikarim bigerim ne? Min negotiye. Min nepirsiye te got erê yana. Rast. Hîn te negotiye erê. Helbest. Te got erê? Erê. Delîl dibêje C helbest. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû. Ja hîn jî mafê te bersivê heye tu zanî. Belê. Dikare du bersivê din bidî. Ku rast be wê puanê te werin ciyê xwe berê. Ma çi ez wana jî ji te re bixwînim. Kurte çîrok, roman, destan. Yani pirs pir cihkî çewt hat rast. Ji xwe pirsên 100% malikê li me re xera dikin ne were? Yani a destanê ez bawer nakim destanê bêhtir em bêjin. Ji xwe li bêjingê xew biçe. Belê. Ger ku tu destanê li bêjingê dix ger ku weke ku tu şîrove dikî. Belê. Tu ji xwe re di navbera kurteçîrok û romanê de dimîne niha. Rast. Ne were? Pêşî min got roman rastî roman hindik tîşêm da mayî ama kurteçîrok jî dibê. Zêde kurteçîrok jî nexwendine ji wê yekê jî bala belkî ama nav ez dizanim yani kesekî navdar e ji xwe. Roman dibêjim mamoste. Te got erê? Erê. Delîl dibêje be roman. Gelo rast e? an na? Mixabin Delîl ev jî ne rast bû. Ma ez bim zê Kurta çîrok mamoste. Ez ê wê jî bijim. Ne were. Kurta çîrok. Wan nîvco bûne belkî tu Na ya ji xwe zaten de çûye cara cara dinê ji enî dibê pirsa yekem an çikê de wisa bû. Kîjan? Kurta çîrok. Te got erê. Erê. Delîl dibêje a kurte çîrok. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Xemlîne qene hat nêviyê nêviyê poyê de. Ne were çeho bi kurte çîrokên xwe navdar e. Bi rastî pêşî ew di hişêm de çî bû ama min ser romanê hinekî çî bûm lê hûr bûm ji wê yekê hinek dûr da. Dibêje ya sêyemîn de bêjî rast. Ya girîng niha bersiva rast bû ji bo ku tu demoralîze nebe. Saet xweş te pîroz dikim em harin cem Roza. Roza tu pirsa 100% ji me dixwazî an na? Bixwazim. Ku zanî ma Roza. Ne yani em nikarin însiyatîf bikarbînin ji ber ku. Dibe ku tu jî wek em biçênî Dibe ku tu jî wisa çem û çem biçî lê dibe ku tu bi wanê xwe bikî du qat. Joker hebû di pirsa sedî site? Na, wisa tu karî sê cara bersiv bidî. Erê. Nizam ya. Ji xwe çend cara 100% heye, piştî beşa sêyemîn jî heye, piştî beşa fînalê jî heye, ger ku kesek nebûbe fînalîst ji xwe. Ha niha piştî ev ya kîja beş bû? Beşa sêyemîn. Beşa çaremîn de wê dîsa hebe. Û piştî beşa çaremîn. Navbera sisê û çara dîsa heye. Û piştî çara jî dîsa ger ku kesek puanê wan ne bilind be û di 100% de wê rewş neguhere encam em nalîzin. Ku lê na wê biguhere wê çaxê dîsa heye. Bila bê. Bila bê. Belê. Bila ji bo roza pirsa 100% bê. Nivîskarê romana Şer û Aştî ya ku klasîkeke wêjeya cîhanê ye kî ye? A. Çexov B. Dostoyevskî C. Tolstoy D. Puşkîn. İddia dikim te ev pirtûk xwendiye. Me hemû xwendiye. Niha ez bim Tolstoy bû, Dostoyevski bû. Her carê Yani iddia dikim te xwendiye. Ez ji xwe min xwendiye. Tê bîra. Ser çavê xwe bigire û berga pirtûkê bîne bîra xwe. He? Ne were? Ev der çi cikî ecêbe ya. Ne were? Yani edim niha wisa ji derve me pirsî wa ya ji insan civatekê rûniştî wana bihata pirsîn rast rast Ji bo ku wext filan kes filan pirtûk nivîsî bû heta mirov wisa diaxive lê bêguman kelecaniya bernameyê û ya pişt masê navê mere jî bi mirov dide ji bîrkirin. Nivîskarê romana Şer û Aştî. Yani du ew hene ez ê bêjim C. Tolstoy. Te got erê? Yani B jî heye. Niha nehat bîra min kî cevab. Çiqas eyb. Te hîn negotiye erê ya? Ne were? Min pirsî te bersiv neda. Erê min negotiye erê. A B Dostoyevski. Te got erê? Tu ser li min dinêrî. Ez rica bibêjim ce. El delîl binerim ez bêjim delîl Roza got erê. Firat Roza got erê. Hîn negotiye. Na hîn negotiye. Tamam hîn negotiye. Dîsa bifikire dem heye ji ber ku. Ecele nekin pirsên 100% de avantajek wisa jî heye ji ber ku buton tune û dem tune dikarî xwe bi xwe vebijêrka li bêjingê xî. Ji xwe niha tu dibêje ez di navbera du vebijêrka de mam. Di navbera Dostoyevskî û Tolstoy. Te wisa got? Belê. Ê temam ji xwe re berga pirtûkê bîne bîra xwe. Ji te nabîra min. Tey li binî navê pirtûkê ye, li jor jî navê nivîskar dinivîsîne. Weşanxane. Na na bi giştî pirtûkên vî nivîskarî em bêjin navê nivîskar wisa li jorê ye. A xwest tiyo jî me da ka ez çi bêjim? Êdî maye ku vebijêr ke bêje wî. Welle. Tu zanî ew jî suç ve ceza jî heye te dî ew şer û aştî. C Tolstoy. Te got erê? Erê. Roza dibêje C Tolstoy. Gelo rast e an na? Saat xweş te pîroz. Yani zel bertek et ama zanî ku te bigota Dostoyevski. Ya ez Êdî min puan dabûn alîkî. Te qes te xwendiye lê. Ya min xwendiye ew Tolstoy û Dostoyevski pirê cara wisa ew dibe. Lê henek li alîkî berhemên Tolstoy û Dostoyevski pir tê tevlihevkirin zanî. Rast e. Ne? Te pîroz dikim. Spas dikim. Ê îca me herin cem Firat xwe berdin taxa jêrê. Firat, dengê te ket ha heye te jê heye? Erê dengê min ket pise dengê xwe berz bikim hinek. He dengê xwe eyar bike. Erê wala. Tu pirsa 100% dixwazî an na? Nizanim ya. Ka pise. Mecbûr im bixwazim sankî de. Û piçikek ponê te hene nexwazî çi ye? Ne were. Her du hevala pirsê wan min her du ka ji bersivê wan zanibû vêga tirsim min ce bersikî gelkî ku ez bersivê nizanim derê. Ez nikarim tiştekî ji bo wê bêjim. Neyse ez dixwazim bila were. Dixwazî? Bila were. Bila ji bo hevalê me Firat pirsa 100% bê. Nivîskarê romana Şevên Spî kî ye? A. Tolstoy B. Balzac C. Çexov D. Dostoyevskî. Aşkere pirsek nêzî wê çi dixwazî? Me hên wê roje min û hevalekî me bi hev re dixwend. Ez hînî fêrî kurdî kurmancî xwendinê dikim. Me bi hev re dixwend. Ji min re dixwend ew. Ez ê bêm Dostoyevskî Şevên Spî. Erê Firat Cewerî wergerandibû. Te got erê? Min got erê. Firat dibêje D. Dostoyevskî. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim Firat. Saet xweş. Wexta ku pirs tên û mirov wisa bi dilekî rehet wisa ji 100000 bi xwe ewle bersiv dide mirov pir şa dibe ne? Ez min qey wisa yî nizan. Nabîne devî. Dilê min rehet bû ya. Devî wî gihîşt pişta guhê wî ji kêfa. Wextê wextê min navê Birhemê bihîst min dîtim aha min got tamam xwe filtand. Ya wisa ye bernameyên ya pêşbirkên zanînê Mirov gel mirov nizane te dîwêj. Ji xwe di ne mimkun e ku mirov di emrê xwe de her tiştî zanîbe. Lê kêm zêde wexta ku haya me re hinekî ji dinyê hebe mirov tê heya ciyekî di pirsan de. Ê ka em binerin di encama pirsên 100% de puanê we ketin çi halî? Firat bû 8000 puan. Roza firê ketî nizanim wê çawa bigêjin Roza. Roza 24000 puan û Delîl mixabin ji ber ku di cara sêyem de bersiv dabû puanî wî pir şikestin niha 3250 puanên Delîl hene. Lê ev rewş Nebûnê çêtir e mamoste. Nebûnê çêtir e. Na tu neba jî hîna hey yanî ne were. Na beşa sêyem heye û beşa çarem heye. Beşa çarem de Her pênc pirsa rast bersiv bidin a ji we re 50,000 puan. Yani. Ne? Belê. Ji ber wê qet xema nexwin. Îcar hûn amade ne? Belê. Ew ê pirsa me ya bi deng were, ne? Beşa sêyemîn. Em ê li deng gudarî bikin û pişt re Ez ê pirsê bixwazim. Piştî ku min pirs pirsî û vebijêrka de qediya hûn piştre pêl butonê dikin. Cara carekê deng qediya û hevala pêl butonê kir. Tamam ecele nekin. Li benda lembê bin. Hûn amade ne ji bo beşa sêyem? Belê. Te got erê beşa sêyem dest pê dike. Ji bo pirsa me yekem bila pirsa me ya yekemîn bê. Ev strana hûn guhdar dikin ji aliyê kê ji aliyê kî ve hatiye nivîsandin? A. Nasir Rezazî B. Unis Dildar C. Îbrahîm Ehmed D. Şêrko Bêkes Vê neketine masê westa pêlekênê Firat masa te vê ket. Vê stranê gelekî bihîstiye lê. Gelo kê nivîsandiye? Çima me qet nivîskarê nerê nizanim. Ew ji eyba me hemû mirovahiyê yê mereqe neke. Na lê me hemû Kurdan e. Yê min e na wilo. Şêrko Bêkes, Şêrko Bêkes. Şêrko Bêkes min gelekî navê bihîstiye. İbrahim Ehmed jî bihîstiye. Hemen navê wan dibê ew têde Nasir Rezazî, Nis Dildar, İbrahim Ehmed û Şêrko Bêkes. Û ew dem heye çima navê Ma 20 saniyên te Firat. Dem diçe deh saniye te mane. Ez nizanim ez dibêjim İbrahim Ahmed. Te got erê? Got erê. Firat dibêje C İbrahim Ahmed. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim Firat. Ay. Çawa keser kişand. Erê ya. Pew. Ez ji xwe pîroz dikim vêga. Firat ji qelb ji dil biçiya. Erê ya. Ne were me pir gudarî kiriye. Gelekî godarî kirin zam em çima ew ka narin. La vê ca min strana godarî kirin min ew ka birin. Hemû hemû temaşevanên ku difikirin rojekê bibin mêvanê bernameyeke bi vî rengî. Dema we straneke gudarî kir Binivîsîn, bixwînin binê wê gelo kê nivîsiye, kê jê re melodî çêkiriye, ne wisa kê aranje kiriye. Ji ber ku her car ê ku ked didin, ruh didin stranê ne tenê kesê ku dibêjin in, ê ku di mutfaxê de dixebitin ne were ê ku ew jî ne. Karekî hevpar e. Te pîroz dikim. Saet xweş. Em derbasî pirsa xwe ya duyemîn bibin. Belê. Heval Delîl. Belê mamoste. Navbera te butonê baş e. Valla vê kiriye navbera me zêde baş xuya nakin. Erê. Hani û erê hûn ya hûn ecele dikin û ya ji xwe hûn dereng dimînin. Ji ber wê bi vebijêrkê re vebijêrk çawa qediya. Hûn pêl butonê kin wê problem çê nebe. Bila ji bo beşa sêyemîn pirsa me ya duyemîn bê. Çemê Nîlê li kîjan parzemînê ye? A. Asya B. Afrîka C. Ewropa D. Antarktîka Lê neketiye Firat. Erê wexta ku wisa zana bin çawa berî lembê pêlê dikînê. E çima vê nakeve? E ji ber ku hûn zû pêlê dikînê. Erê min lê rin têket min dîsa bê. Firat dema te jî diçe, haya te jî hebe. Çemê Nîlê li kîjan parzemînê ye? Çemê Nîlê Afrîka, Afrîka ye. Afrîka. Te got erê? Min got erê. Firat dibêje B Afrîka. Gelo rast e an na? Pîroz dikim. Wexta ku her sê pêşbaz bersivê dizanîbin berî lembe bêkeve pêlê dikinê. Wisa dibe. Rast e. Wisa tê xuya kir. Ev du care wisa dibe ne were. Celas yemîn hat. Bû wek reqreqa mertala. Pîroz dikim saet xweş. Ponê te baş dibin ha Firat. Kêfa te li cî ye. Dengê te berz bûye, dengê te gûr bûye. Wê çaxê em herim pirsa xwe ya sêyemîn. Amade bin û ger ku hûn jî li malên xwe yî germ ji bo pirsa sêyemîn amade bin, bila pirsa me ya sêyemîn bê. Kîjan alav ji bo meşa li ser berfê tê bikaranîn? A. Çarox B. Gore C. Hêlekan D. Lekan Roza? Kîjan alav? Ji bo meşa li ser berfê tê bikaranîn. Çarox, gore, hêlekan, lekan. Lekan ez nizanim çi ye. Lê ez ê bêjim çarox A. Te got erê? Erê. Roza dibêje A çarox. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû û ji ber ku masa kesekî ji vê neket, em nikarin mafê bersivê bidin Delîl û Firat. Ji ber ku we zû pê lê kiriye, masa we otomatîk ne were. Min du neqil jî pê lê kir. Ê tamam du neqil. Lekan e. Nizanim em ê kam ji hevalê xwe bipirsin pêşî. Lekan e. Delîl çi ye? Lekan. Firat? Ez jî nizanim ê lekan texmîn dikim. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Leka. Of ya. Ê Roza te her sê karî bû li bêjingê xista. Çi karê çaroxê û ser berfê? E, çarox- Çi karê çarox- gore û hêlekanê ne were? Tamam ez di navbera çarox û lekan de mam ji xwe. Ew gore û hêlekan nîne. Çarox ji çerm tê çêkirin û derdorê teva vekiriya weke terlikê ye. Ê de em gêncê vî zemanî ne me Ez nexistine dizanim li cem çarox. xwe. Lê li herêmên berfê ne wisa? Herêmên ku pir berf Xwe dibare berf ji jî xwe pir nabare van der em nizanim. tê bikaranîn ji xwe. Ne were? Tu wekî din nikare bimeşe dema ku berf metre ku du metre bariye ya den. Lekan yanî wek sol e çi ye? Na Pêlav ne e. wek solê ye. Ew çawa ye mezin e wek lingê qaza bifikire. Erê lê binê wek moxilê ewsa wek fîleyê. Ji bo Ev ji bo qarşimbazî ye? Na na ji bo ku tu di nav berfê de neçe xwarê. Erê. Tu tevî sola xwe pê lê dikê Ancak serhedî zanibin em nizanin. Yana tu Farebûnê ewsa farê. Û ji ber ku qada wê fire ye yani bifikir ling lingekî mirov em bêjin 40 50 santîm heye. Ji bo ku ne tu neçe binê. Laşê me re giran e ya. Tenê ling be diçe binê berfê. Nava berfê diçe xwarê. Û hîn jî ji xwe Li herêmên ku pir berf, êdî bi metroyan berf dibare, ne wana bin tu nikare bimeşe. Çênabe. Ne xem e, canê te sax be. Lê ez bim hevalê din pê lê kiribanê, ji xwe wê bersiva rast bihata. Ne were? Hûn amade ne ji bo pirsa çaremîn? Em ber bi fînalê ve diçin a. Ka êdî hinekî em we kelecan bikin. Ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî li malên xwe ji bo pirsa çaremîn amade bin, bila pirsa me ya çaremîn bê. Di sala 2021 de germa herî zêde li kîjan bajarê Kurdistanê hat pîvandin? A. Cizîr B. Nisêbîn C. Pirsûs D. Bazîd Roza? A. Cizîr Te got erê? Erê. Roza dibêje A. Cizîr. Gelo rast e an na? Pîroz dikim. Saet xweş. Cizîrê tu ewsa hêk bişkîne li ser asfaltê dibije ne were. Germa herî. Wê demê em li Wanê bûn, ser sibe em şiyar bûn ji Cizîrê wisa kom bi kom ew dihatin, erebe dihatin Wanê. Ew roja ku pir germ bû. Dişewite ji xwe, agir bi erdê dikeve. Ew hemû navçeyên ku li ser xetê ne Ji xwe Cizîr û Silopî jî yek ji wan e ku dibe agir dibare ne were. Ha ho îro agir dibare. Amed jî ne kêmî wan e lê Dur gemtir e. Lê dîsa jî nabe wek Cizîr û Silopiyê. Û germa Qoserê. Of. Qoserî ji me aciz nebin. Ne were. Germ e kam çi bikin. Niha Adarê dest bi Havînî divê mirov koçî Serhedê bike here zozana ne? Li wir bixebite. Zivistana jî here Qoserê. Zivistana jî Zivistana jî were vî rexî. Herêma Amedê. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya pêncemîn a vê beşê bibin û ev beş bi dawî dibe. Amade ne? Hûn lez diçin ha. Henek menek li alîkî hûn leza beza diçin. Ger ku hûn jî amade bin ji bo beşa sêyemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Yekemîn koma rakê ya kurdî kîjan e? A. Koma Wetan B. Koma Silêmaniyê C. Koma Rewşen D. Koma Hîbron Roza Xwe dikira butonê me bişkin. Ez gelekî ji ji koma vetan hez dikim. Çi xezebê pêlê dikinê. A koma vetan. De go erê? Erê. Roza dibêje a koma wetan gelo rast e an na? Te pîroz dikim, saet xweş. Xuyayî te pir gudarî jî kiriye. Silav ji vir ji bo Kerem Gerdenzerê. Straneke Koma Wetan ji me re nabêjî? Nizanim ya ez. Ama ez ji Sînê pir hez dikim. Kes ji we stranên Koma Wetan dizane? Min zêde gudar nekirî rast. Re komeke rakê ya Kurdî. Rast. Firat? Na, min temaşe, min guhdarî nekiriye. Te guhdarî nekiriye? Na. Ê de îro piştî bernameyê here binivîsîne YouTubeê Koma Wetan û here li Sînê guhdarî bike. Dibe? Ya jî Hesen Olawa guhdarî bike. Ê beş qediya. Ben hûn li benda pirsan in lê beş qediya we beş qedand. Em binerin di encama beşa sêyem de herkê çend puanên pêşbazên me hene. Firat jî bi firê ketiye bûye 18 hezar puan lê kes nagêje Roza bûye 34 hezar puan. Mixabin Delîl di vê beşê de ji ber ku qet rast bersiv tune bûn. Ne were? Belê. 3250 puanê xwe hene û ji ber ku qet bersiv jî tune bûn di vê beşê de tê nikarîbe Pirsên 100% jî ji me bixwazî mixabin û sed mixabin. Yanî dil dixwast lê mixabin. Îcar em ê herin cem Roza. Em ê bên Roza tu pirsa 100% ji me dixwazî an na? Beşa dawî de jî heye pirsa 100%. Heye lê dîsa dibêjim ger ku di beşa fînalê de niha pênc pirsên me hene. Beşa fînalê niha dest pê dike. Na na erê pirsên 100% xelas bûn êdî Pênc pirsên beşa fînalê ne. Piştî van pênc pirsan em ê li puana mêze bikin. Ger ku kesek ji we bûbe fînalîst, pêdiviya sedî sedê tune be em nalîzin. Hebe em ê 100% bilîzin. Ez biçekê. Bifikire hinkî stratejîk bifikire wisa. Ji xwe re stratejîk bifikire hinekî. Bila bê. Bila bê. Belê. Wê çaxê bila ji bo Roza pirsa 100% bê. Romana Destana Kela Dimdim û Serdarê wê Xanê Lepzêrîn ji hêla kîjan wêjevanî ve hatiye nivîsandin? A. Celîlê Celîl B. Ordîxanê Celîl C. Erebê Şemo D. Mehmed Uzun. C. Erebê Şemo. Te got erê? Erê. Roza dibêje C. Erebê Şemo. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim. Pirsên 100% jî tam wisa pirsên bi derb ji te re hatin ku te zanîbûn. Li gorî dilê min bû. Li gorî dilê te bûn û te wisa puanê xwe Min vê romanê jî xwendibû. Te wisa puanê xwe jî bi firê xistin. Saet xweş te pîroz dikim. Puanê te firiyan. Wê Firat çawa bigêje puanê te nizanim. Firat tu pirsa 100% ji me dixwazî an na? Wala ez ne xêrê xwe dixwazim. Mecbûrî bixwazî. Mecbûrim bixwazim. Hesab min digot belkî mamoste nexwaze ez xwe bigihîjînim ê le çêne û we xwest firiye vê camê ber xwe bidin ez ê bixwazim. Dixwazî? Belê. Bila ji bo Firat pirsa 100% bê. Nivîskarê pirtûka Dema Dirîreşkan a ku fîlmê wê jî hatiye kişandin a kîjan nivîskarê li jêr e? A. Mahmûd Yamalak B. Savaş Amed C. Murat Türk D. Adar Jiyan De îca were û ji nav derkevin hat bê Firat. Erê ya. Dema Dirîreşkan. Em bihîstiye navê wek fîlm bihîstibû. Lê wek temaşe nekiriye. Ne were. Wek pirtûk te bihîstibû. Min wek fîlm bihîstibû, min nizanbû ku ji xwe Wek pirtûk jî heye. Pirtûkê bûye film. Erê min nizanbû wê. Û niha sekinîm Adar Jiyan, Adar Jiyan. Savaş Amed. Adar Jiyan. Nivîskarê pirtûka Dema Dirêreşkan. Nizanim çima îro Savaş Amed zaf nêzî min tê nizanim lê em çawa bikin. Hindar jiyan. Xwe xiste rewşekî çawa ya. Muhammed Yamalak. Hindar jiyan. Hindar jiyan. Ku xelet be tê dîsa bersiv bidî. Eger ku tu venekşî. Wala Xuyayî tê texmîn bike, ne were? Yani ez ê texmîn Lê navên ku nas hene dibe bijêrka ji bo te. Savaş Amed Adar Jiyan e, van erdikê din a min nebîstiye jî. Dengê te jî ket ha Firat. Erê ez xwe sena carekê dî vegerim ez. Wexta ku pirsê Firat bersivê wan nizanîbe jê re tê wisa dengê wî dikeve, dikeve. Tê be qey bi bapêşê ye, bi tayê ye, di ber sîkeratê de ye. Min Savaş Amed û Adar Jiyan bihîstiye lê bi rastî nizanim ji navberê Erdogan de jî mam yanî ji xwe re li wan Erdogan difikirim niha. Belkî jî ê ku te nebihîstibin ma Firat. Ne were? İşte belkî ê ku min bihîst be jî ne ne ê wan be ne berhemê wan be jî ew jî heye. Wê wek taktîk dibe tu biryarekê bide. Kesên ku te nebihîstine dibe ku ew bin ya kesê ku te bihîstine. Nizanim çima Savaş Amed zaf nêzî min tê ji ber paşnavê xwe ye. Êla ez ê bêjim Savaş Amed. Te got erê? Nizanim bêjim. Nizanim. Ez xwe ez ê bêjim. Be Savaş Amed. Te got erê? Min got erê. Firat dibêje be Savaş Amed. Gelo rast e an na? Mixabin Firat û sed mixabin. Ne Savaş Amed bû. Wê çaxê tu dikare taktîka xwe ya ku kesên te bihîstine biguhere. Dikarim wê jî na. Ew ez bersiv nedim ez bisekinim li vê derkê. Ya jî tu kare bisekine erê rê. Tu ne mecbûrî bersiv bide. İşte ez bisekinim. Bersiv nizanim ji xwe. Lê zêdetir jî nexînim. Ya baş ez bisekinim ka. Disekinî? Disekinim. Vedikşî ji bersivê kam ji hevalê xwe bipirsin gelo hûn bana wê çi bersiv bide. Murat. Murat? Murat Türk. Murat Türk. Roza heye fikrek li ser. Yani baş naybirem wekû Mahmut Yamalak nizan. Em binerin gelo nivîskarê dema Dilreşkan kî bû? Murat Türk. Murat Türk. Börtten zamanî. Ne were? Pirtûk ji xwe tirkî bû wergerî wek û filîm bi navê Dema Dilreşkan hatiye Çêkirin. Me xwendibû jî. Canê te sax be Firat. Gelo ji xwe em wisa bêjin em çawa bikin? Ma jê pêv çara te heye? Tune ye. Îca hûn zanin nematin beşa fînalê. Hûn hat. Îcar yanî di vê beşê de rewş dikarî sero bin bibe. Em bêjin hevalê Delîl her pênc pirsa jî rast bersivîne û ji xwe pêl butonê kiribe. 50,000 puanê xwe bigire û bibêje bi xatirê we. Dengê te xweş tê mamoste. Ne were. Erê ez te motive dikim lo. Ez mecbûrim te motive bikim. Ji ber ku navbera te butonê hinekî ket. Yani vê carê rûnenişta ne. Bira motive ji bo ku motivasyona te xurt bibe. Ez wisa dibêjim lê li ber xwe bidin wisa konsantreyî butonê bibin. Lê halê hazir di vê bernameyê de mirov bêje Kî di butonê de pir serkeftî herhalde em ê puana bidin Roza, ne were? Bêguman. Ne, Te te prova kir te hat. Ev te ev ev halê wê nexweş bû ha. Hevala Roza zaten rê neda me. Erê le. Ila butonê. Na çend caran pêl nekir. Ez negihîştim. Te got te yek du pirsê ku zanîbû zaten te nizanîbû min bersiv da yoksa ne got min lê. Ne were? Erê. Ê hûn amade bin em ê derbasî beşa fînalê bin. Em derbas bin? Belê. Belê. Tamam bi kelecanî û wisa bi moralek xurt û bi motîvasyon qet moralê xwe xera nekin. Te guherê beşa fînalê dest pê dike. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya yekemîn bê. Keleha Wanê ji aliyê kîjanî ve hatiye çêkirin? A. Mîtannî B. Hûrî C. Asûr D. Urartu. Roza? D. Urartu. Te got erê? Erê. Roza dibêje D. Urartu. Gelo rast e an na? Te pîroz dikim, saet xweş. Lê ez bawer im ji kê re hatima ne wisa kê pê li butonê kira wê bigota cihla Urartuyan ve hatiye çêkirin. Em bi leza beza derbasî pirsa xwe ya duyemîn dibin. Ji bo hûn lê germ bûne sar nebin. Ne were mata we sar nebe. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya duyemîn bê. Di basketbolê de avêtineke serbest a serkeftî çend puan e? A çar puan e, B pênc puan e, C du puan e, D yek puan e. Firat? Ay. Hmm. Serbest. D yek puan e. Te got erê? Min got erê. Firat dibêje D yek puan e. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Çawa îna Firat ew basketê? Baş e îdare dike. Yanî vê bejn dirêjiya te ji wê tê? Na, ez min mecbûrî ye. Na, navberê min heye de. Ay baş bû pirsekî. Navbera we heye? Basket. Ka bejna min Roza divê min basket lîstima zê ew qasî kim ba ma. Belê hinek min dişopand. Yanî bersiva jî zanîbû. Ez bawer im ji kê re hatiba ew ê rast bibersivanda wer xuya ye ji ber ku basket di jiyana me hemûya de me min profesyonelî me basket nelîstibe jî kêm zêde me çend cara top avêtiye basket. Ya min jî çend cara avêtiye. Lê ne bi qasî ku te dirêj bike ne were? Ne were. Ger ku hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya sêyemîn bibin û temaşevanên me jî li malên xwe bi kelecaniya beşa fînalê li benda pirsê bin. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya sêyemîn bê. Evdalê Zeynikê dengbêjê dîwana kîjan begê Kurdan bûye? A. Kor Mihemed Paşa B. Bedirxan Beg C. Sürmeli Memed Paşa D. Temir Beg Firat. Ay, Kor Mihemed Paşa, Bedirxan Beg, Bedirxan Beg Kor Mihemed Paşa, na Sürmeli Memed Paşa na. Ew cih teqez nîne. Ew cih teqez nîne. Bedirxan Beg, Bedirxan Beg û Temir Beg. Bedirxan Beg û Temir Beg. Bedirxan Beg. Dengê xwe bilind ke Firat. Em paşê nikarin bi montajê dengê te bilind bikin. Temir min pirtûkê te xwendibû ya. Min pirtûkê te xwendibû. Sene. Mêze dem tune ye. Ecele neke. Nelezîne. Ji ba min derbazî hevala dibe? Na di fînalê de derbasî masê din Derbas nabe ne? Kêfa te hat. Bedirxan Beg. Erê erê. Bes jokerê ye tu zanî ne wisa? He joker Tu bixwazî pirsê diguhertin, bixwazî vebijêrkeke xelet jê diavêtin. Yek bi 5000 puana yek bi 2500 puanî ye. Vî rewşê puanê. Bedirxan Beg. Okey. Mehmet Uzun di pirtûkê xwe Darê Zeynikê Ecele neke. Firat. Tu ketî kelecanê wisa leza be sakîn be Firat sakîn be Roza dikarim sakîn bikî. Firat sakîn be. Dem tune ye. Na. Tamam. Ecele neke. Baş bifikire. Erê. Eleqa butunê nake. Ji ber ku niha tu pir panîk xuya dikî, ji bo wê ez dixwazim tu sakîn be û bersiv bidî. Tamam. Dema me heye em li vir in. Evdalê Zeynikê dengbêjê dîwana kîjan begê Kurdan bûye? Kor Mihemed Paşa, Bedirxan Beg, Surmelî Memed Paşa û Temir Beg. Rojek ji nav rojên Evdalê Zeynikê berhemek bû. Berhemekê Mehmet Uzun tê de behs dikir. Behs dikir. Înca ya hepse. Tamam Demir Beg, Demir Beg. Demir Beg. Mehmet Paşa. Mehmet Paşa. Ji van navana kîjan te qet nebihîstiye? Hene? Surmir min navê wan her çare ji min navê wan bihîstiye, teqez min bihîstiye. Gor Mehmet Paşa û Surmelî Mehmet Paşa zaf ew kî wan agahiyê min ser wan tune lê tiştê ku ew kim jî ev nîn ji xwe ku ew bûye tê di hişê min de ew maye. Na ev nîn in. Ez teqez zanim ku ew her du nîn in yanî. Nizanim çima êre zanim ku ew nînin. Ya Bedirxan Beg e yek Temîr Beg e çunkî Temîr Beg di romanê di roman ez vêga romanê û naverokê romanê de enik tîn me hişê xwe çunkî me xwend. Îja ku xelet tê bîra te em ê çi bikin Firat? Ê wela ku xelet were bîrê min a em çawa bikin ha? Em ê bên canê me sax be. Ji bo wê dibêm nelezîne û ecele neke. Dema te heye ji xwe baş bifikire vebijêrkan bide ber hev navan bîne bîra xwe. Evdalê Zeynikê bû ew ke ne Belkî lawê belkî lawê wexta te ji dengbêjan gudarî kiribin nav ma bin dibîra te hinekî ji wê alî de jî dikare bifikirî. Ne were tenê ji pirtûkê karê nefikirî ji bo ku tu Erê zanim de na ku ew ke ji dengbêja ez ne bawer im were. Yek bi yek ji xwe re tu karî li bêjingê bixe te dît. Tu bi xwe li bêjingê xe. Ger ku tu qêmîşî 2500 puanê xwe nakî û tu vebijêrke xelet jê nada avêtin. Min carê din jî sekir bû ne? Erê. Yanî hayata bila jokerên te jî hebin. Gelek cara di beşa fînalê de ji kelecaniyê diger ku em tînin bîra pêşbazan jî lê jokerê bi kar nayînin paşê dibe wî xwezî min joker bi kar banî. Ew puan dibin. Erê. Pirsê bide guhertin 5000 puan. Şunayê pirsek din dikin lê dibe ku pirsek teşqeletir were îcar. Erê. Ne? Ew jî heye. Divê hesabê wê jî bikî. Na, tu di navbera vebijêrka de mayî, dikare vebijêrkên xelet jê bide avêtin. Vebijêrkek 2500. Nebû yeka dijî dibe 5000. Dikare du vebijêrka jê bide avêtin. Mafekî te wisa û ji xwe puanê te jî têra vêya dikin. Ne ku ez te mecbûrî wê dikim. Bila tenê tenê tînim bîra te. Li ser min ferz e ku ez bînim bîra te. Na na ya xwestka zewqa te ma nîn bûma ya çima seke. Bedirxan Beg. Demir Beg. Ez dibêm Temir Beg. Te got erê? Min got erê. Firat dibêje de Temir Beg. Gelo rast e an na? Ax Firat, ax! Nîne. Çi bikin? Ew çi bû nîn bû? Hela wate belav bikin. Min çima wisa kir ya? Neyse. Ji xwe maf naçe masê dinê, berî bersiva rast were kam jevalê xwe bipirsin. Sürmeli Mehmet Paşa. Ha. Delîl? Sürmeli. Ha, min waneke ji xwe Yani cara ewil hewayê te min wisa havete. dibin, belkî ne wisa ye yanî. Ha, min cara ewil wan her du kay Belkî ne wisa ye. Em binerin gelo Evdalê Zeynikê dengbêjê dîwana kîjan begê Kurdan bû? Ax Firat ax. Ax ax. Te Tu here îşev dîsa wê pirtûkê veke. Ne were. Erê wala Te ve yek ji me bersiv. Çi anî serê te wê pirtûkê? Erê ya. Ne bi israr min got zayînên pirtûkê nîne bîra xwe pir zêde. Gelek caran mirov tiştên pirtûka tîne bîra xwe mirov dikare ya rast jî jê dûr bikeve. Canê te sax be. Ne were. Dengbêjê dîwana Sürmelî Memed Paşa bû. Ê wisa ji xwe Xwedê noka de ê bê diran. Canê te sax be Firat moralê xwe xera neke hîna pirs hene ha. Na na qet. Hîna du pirs hene. Du pirs. Du pirsî dikin 20 hezar puan ne hin dikin yanî. Ne war? Yanî ku hevalê Delîl jî rast bersiv bide dibe ku rewş biguhere ne wisa? Rêhevalê Delîl her du dikare rewş biguhere yanî paşê pirsên 100% hene. Ji ber wê qet xema nexwin hîn jî rewş dikare biguhere. Hûn amade ne ji bo pirsa çaremîn. Û ger ku temaşevanên me jî bi kelecaniya beşa fînalê amade bin, ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya çaremîn bê. Bazê Dostikî damezrînerê kîjan dewleta Kurdan e? A. Merwanî B. Eyûbî C. Şedadî D. Hesenweyhî Firat. Oh. Bazê Dostikî. Bazê Dostikî damezrînerê kîjan dewleta Kurd e? Kurdan e. Xwedê qet ew kêm ne. Em ê vê ca em ê ew kêm sene. Merwanî ew Eyûbî nînin. Îca Firat taktîk dike zanî. Damezrînerên kîjan dewleta Kurd e? Divê ji xwe ez xelet jî. Dengê te nayê hayê te jê heye Firat? Min got tamam dengê xwe zêde kim. Bazê dostî damezrînane kîjan dewleta Kurdan Eyûbî Eyûbî Bazê dostkî. Bazê dostikî kes ne nave yanî. Erê bazê dostkî erê erê zanim nave. Damezrînane kîjan dewleta Kurdan damezrandiye. Erê Eyûbî Merwanî Şedadî. Ew jî taktîkek ha pêl butonê dike dibê qene kesek kesek puan nestîne. Dibê ji xwe zaten naçin masê dinê. Tê texmîn bike. Tê çi bikî? Ez dîsa texmîn bikim de. Dibêje xeletiyek gavê dinê nekim. Heye derbarê wê de agahiyek te yana? Bazê dostî. Min navê bihîstiye yanî ama niha dewlet û ew qet nayêne bîrê min a. 33 jî heye. Û dîrok dîrok Eyûbî Hesenîye Hesenîye Eyûbî Şedadî Çima nayêne hakin ya Şedadî Eyûbî nîne dibêm qey. Dengê xwe bilind ke Firat. Go ez bêm qey Eyûbî nîne. Dengê wî nayê. Em paşê nikarin dengê wî bilind bikin. Dibêjin aha dengê min kêm e dîsa ya. Erê. Ez zanî ku. Ber xwe diaxivî kuro. Bi zorê tê min dengê. Tamam. Eyûbî. Eyûbî ez bêm qey Eyûbî nîne. Nizanim Eyûbî. Selahaddîn Eyûbî ez ji xwe ji wê derkê dimîne serê me de de. Selahaddîn Eyûbî. Hesen Wehî Wehî ya Heskîfê baz bazê dostkî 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 ji wê derkê mirov dikare bikişîne cîkî Hesen bazê dostkî bazê dostkî Merwanê Şedadî Merwanê Şedadî Cewab bikin. Nizanim te çi bikî? Kîjan kîjan vebijêrk nêzî te ye Firat? Anha. Erê. Anha nizanim Şedadî Şedadî û Merwanî wisa nêzî min tên. Ê. Ama enca enca. Merwanî Merwanî û Hez dikî jokera xwe bi xwe kar bînî? Erê ji xwe enca joker. Çend puan ji min dibir? Ku tu vebijêrk bavêje 2500 puan. He. Dikarim çend vebijêrka jê bavêjim? Du cara. Du cara wisa? Carekê davêjî ku dîsa ne bi dilê te yî yeka di jî dikarî bavêjî. Tamam. Înca vê ez du heba bavêjim ez dîsa xelet bersiv bidim. Wê du heb bimînin ha qey wan du hebana jî tê. Wala Şedadê. Ne were ku du heb bimînin qey tê texmîn bike Firat. Şedadê. Ya ku agahiyê min re tune be min re nikare texmîn jî bike. Rast e. Merwanê Şedadê. Ji xwe min xuyayî te bi texmîna bersiv bide. Yarê mixabin mixabin. Gelo kîjan e? Şedadî. Vijêrkekî jê bavêj. Belkî Tu zanî, ez zorê nadim te, paşê nebêje mamoste te zor da. Na na ez te nabêjim. Tenê mafê te yê, wî mafê xwe bizanîbe, dibe ku bi kêr were. Niha temaşevan xwe li malê dixwin dibe ku roj û kerê te hene Firat. Gelo kîjan bû? Em dikarin vebijêrkekî jê bibin? Em bibin. Em bibin ka. Bibin. Em ji bo Firat vebijêrkek xelet jê dibin. Ew. Bazê dostî. Mirvanê. Ya min çima ecele kir min got bira hinkî heyecan çêbibe. Kîjan çû mamoste? Kîjan çû? Dostî çû. Ew Şedadî re. Şedadî jê çû. Merwanî, Eyûbî û Hesen Weyhî maye. Û. Bazê dostî. Tew. Cavêke çavê min ser Merwanî ma. Bazê dostikê, bazê dostikê. Eyûbî ji ku derê bûn? Ji Hekkarî. Eyûbî ji Hekkarî bûn. Pêşî kîjan tê ser zimanê te, tê dilê te? Wextê ez bê bazê dostikî Merwanî tên. Nizanim çima Merwanî tên. İşte nizanim çima tên. Mesele li wir e. Eyûbî. Ê wê hilbijêre ji xwe re ma çi dibe? İşte Eyûbî. Heya niha kî hatiye vir û pêşî kî hat, kîjan hatiye ser zimanê wan, kîjan ketiye dilê wan, pêşî ew gotine rast derketiye. Tedî wek wek mirov insan Erê min jî wisa tiştekî pêşî wisa bihîstibû. ne were? Min jî tiştekî wisa bihîstibû. Ta tedî quralek wisa tune ye lê Erê na. ya ya tê dîsa vebijêrk jê bide avêtin û ya tê ji xwe rast niha ji xwe bersivekê bide. Ez Eyûbî Husênî. Ez bêjim Merwanî hê ku Dikare vebijêrek dîsa bide avêtin û dikare bersiv bidî. Erê ez zanim. Na vêga inca xelet were zêdetir puan jî bile neçe. Belkî nizanim em vêga anha me mînin fînalê me memînin. Puanê me rewşê wî çi ye nizanim. Merwanî. Ez bêjim Merwanî ya bazê dostikî. Bazê dostikî. Firat tiştekî bêje. Merwanî ez bêm. Tamam me got dem tune van pirsa de lê qey heya sibê em li vir namînin Firat. Ez bêm Merwanî. Te got erê. Min got erê. Firat dibêje a Merwanî. Gelo rast e an na? Saet xweş Firat. Rast bû ha Firat. Firat bawer nake. Erê ya. Ay neyse çawa bikin. Dîsa min bêjin canê me. Ê ne vate ji xwe dîsa yek ne wisa te li bêjingê xista ji xwe bima du heb. Û ji her duya yek tê bersiv bidaya. Me tu dehf ta wisa me. Te pîroz dikim. Em hatin pirsa dawî ya beşa fînalê. Heval Delîl. Deng ji kozika te nehat. Wala mamoste. Ne were? Firat jî vê carê wek taktîka ma butonê dixe û dibe dibe wele ez nizanim. Min û min û butonê vê carê qet hev û Delîl bersiv nedin ez nizanim jî xem nîne. Ecêb e taktîkek balkêş a ne were? Firat. İnşallah em serkevin. Ger ku hûn amade bin Û ger ku hûn jî bi hemû kelecaniya beşa fînalê li benda pirsa fînalê bin, ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya pêncemîn bê. Şandina fezayê ya peyka bi navê Sputnik ku wek destpêka serdema fezayê tê binavkirin, kîjan salê pêk hatiye? A 1977, B 1967, C 1947, D 1957. Firat, we zû pêlê kirê ka çi bikim hîn neqediya bû. Eylo. Em dîsa saman. 1967. Firat, bêje ez vêya zanim. Ha? Na oğlum vî Me her me her siya pêlê kir dîsa. Her siya zû pêlê. Zû pêlê kirê, sekinîn û dîsa êdî Firat ecele kir. İşte dezavantajı ne dî ne Erê rast. Vê carê dezavantaj bû ji bo te. Fezayê Lê weş xwe hûn zû pêlê dikinê yanî. Berî şix biqede pêlê dikinê. Sputnik. Ji kelecaniyê we xwest dorê ji Firat bistînin lê Firat dor neda we. Ez sond xwerî. Serdema Vê beşê ez nadim kesekî. Çend serê pêk hatiye? Serdema fezayê tê navkirin. Dengê te nayê Firat yaw. Ez pirsê dixwînim anha ez pirsê dixwînim. Dik maye ez werim cem te. Ez dikarim were wê temaşevan çawa werin cem te. Vebijêrk çi ne? 1977, 1967, 1947 û 1957. Înca 1967. Pêşî ez bipirsim, heye agahiyek te li ser vê ya tune ye? Min navê ewkê bihîstiye, navê Sputnikê min bihîstiye. Erê. Lê yanî kîja sal hatiye şandin ew bûye ez wî nizanim. Em bi tenê nav bihîstiye. Wisa bêjim. Yanî tu vebijêrka li bêjingê xe jî pere nake. Na dîsa pere nake. Jokera te yî pirsguherandinê heye? Pirsguherandinê. Bi 5000 puan. Sputnik. Ya ku tu çikûsiya puana bikî tu bê na ez nadim tu zanî. Navê peygev navê Sputnik wek destpêka serdema fezayê tê. Dengê te nayê kuro. Şîrovê te em jî em jî bibîzin şîrovê te. 1967 1977 ev êdî nê ew kin wek sal ji nêzîk in ya dibim 1957 û 47 Yani tu dibê te du heb li bêjingê xistin. Min bêjingê min na li wisa nikarim nikarim bêjingê xim. Na na ji xwe xwe bi xwe dikare wek taktîk te dî li bêjingê xistin. Erê wisa nêzîkbûyîn ser wek nêzîkbûyîn lê dinêrim vêge. 100% agahiya mirov ser pirsekê tune be. Mirov wisa dike û hemû pêşbaz ji xwe wisa dikin. Dibêje min filan filan li bêjingê xist ji ber filan tiştî. 57 57 û 47 çi ne? 1977, 1967, 1947 û 1957. Gelo serdema fezayê kengî dest pê kiriye? Wisa tê binavkirin. Em vebijêrkekî jê bibin. Tu zanî kêfa xwe yî, puan puanê te ne û pirs pirsa te yê Firat e. Em dîsa em vebijêrkekî dîsa jê bibin, ez navberê herdukê yê nêzîk de me 1977 û 67 de me ez dibêm qey 47 û 57 nîne zaf ew wisa ew tê ew. Em Em bibin kam yek jê bibin belkî. Em ji bo Firat vebijêrkek xelet jê dibin. Mala ew mala rejî ava qewî. Çawa bû dilê te bû ew be çûna wê bijêrkê? 1977 çû. 1967, 1947 û 1957 man. 57, 67. Ez wila ji xwe ew bikin em ê bêjin 1967 Ez ê wî bêjim vebijêrka B. Te got erê? Wala min got erê. Firat dibêje B 1967. Gelo rast e an na? Ax Firat, ax! Kîjan e pa? Nizanim kam kî ji hevalê xwe bipirsin. Roza tu ba tê kîjan bersiv bida? Agahiya wê sê. Delîl? Dîrok nayê bîra. 57. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? 1957. Ax Delîl vê butonê vê carê malik li te xera kir. Gelek Canê te sax be. Rast. Em binerin îja di encama beşa fînalê de herke çend puanê me hene. Gelo em ê di beşa fînalê de hewce dike em biçin? Ji bilî Firat kesekî bersiv da? Heval jî bersiv da. Roza jî bersiv daye. Ne were ji xwe hevalê me Delîl qet bersiv neda ji bo ku ji xwe em nikarin pirsên 100% ji wî bipirsin. Firat niha 28 hezar puanê xwe heye. Roza 54 hezar û Delîl jî 3250 puan. Bi dilê we ne? Na. He? Na. Ne bi dilê we ye? Tabii ki de nîne. Dilê me ye mamoste yanî di vir de wê yekê. Îja bi vî awayî em gihîştin dawiya bernama xwe mala we ava. Em tu çi bidin? Kêfa Roza li cî ye, divê hûn ê xelatê bidin. Ka çepikek ji bo Roza. Roza fînalîsta me ya vê mehê ye. Em ê pîroz dikin em jî. Berî berî ku ez diyariya Roza bidimê kam ji Firat û Delîl fikrê wan, nêrînên wan bername çawa bû? Pêşî hevalê me Delîl. Delîl. Belê. Te piraniya ez te dî sedî nodê pirsa de qet te zanîbû. Ne were? Yanî gelek pirs bi rastî jî me yekser dikarîm bersivan bidin. Lê ne mixabin. Vê carê wekî min got Vê cara carê de weke cara pêşîn dezavantaja ez bi berastengiya tenê çava hebû vê nelebûm. carê. Yanî qet derbam lê nehatiye yani vê carê. Erê. Çi dibêje keysa me qey lê ne. Rastî. Dîsa jî Te pîroz dikin. Xweş derbas bû. Spas ji bo beşdarbûna te. Em kêfxweş bûn, dilxweş bûn. Firat Firat te pir li ber xwe da ji bo ku bibe yekemî lê nebû. Erê ya wala em çawa bikin. Yani di beşa fînalê de te dor neda kesekî hema bêje ji bo. Erê ma got qenê lew pêş nekevin ma got em xwe pêş bixin inca pirsek ku em qe nizanin. Rast bersivanda Erê mecbûr weyê 100% bilîsta. Ne war? Wekî dest bi destpêkê de min ew tematî nekire belkî me filtande. Spas Firat. Spas xweş. Mala va dengê te piştre wisa ket dîsa lê. Erê. Neyse. Ne were. Xemî ne canê te sax be em te jî pîroz dikin. Roza? Belê. Em dikarin nêrînên te jî bigirin gelo çawa bû? Bi dilê te bû gelo? Pêşî nêrînên xwe bêje paşê ez ê diyariya te bidim te. Yanî îro ji ber ku ez piçekî nexweş bûm. Ev haletê piçekî nexweş bû? Erê. Wala. Destpêkê te dor neda kesekî? Yanî hemû heval jî ez xwe û hemû hevalan pîroz dikim. Û spas dikim bernameyekî xweş bû, tecrübeyekî xweş bû, atmosferekî xweş Em jî te hebû li vê pîroz derê. dikin. Spas Gelek ev spas dikim. diyariya te, Spas diyariya dikim. fînalê. Mala va. Sağ ol. Delîl, spas Spas xweş mamoste. ji bo ku beşdarî bernameyê bûn. Firat, saeta we xweş be. Êwe jî Em vê sağ carê ol. tiştekî nadin we berê me. Ne wisa Destê zaten tiştê we dayî me. Berê me xelatên dilxweşkirinê dabûn we. Mala we ava spas ji bo ku hûn beşdar bûn. Belê temaşevanên hêja, te got erê fînalîstê xwe yî mehê diyar kir û heta bernameyeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Dem baş.